Müessesa Xêrê ê ji bo Sûriye hebû. Xeber dane min ji me her bare tişkî paket maket ya dikanî bû. Walla tu sax. Îca me jî me tarîf kir were filan derê me tarîf anî vir. Kurmanciya min fehm dikir bêtir. Ez jî Nisêbînê me, Nisêbînê me. Ez Nisêbînê min 15 sal min vir me'elim im. Ez Nisêbînê. Ez me jî me got werin baş got werin ma ziyaret bikin belkî yardım ne dijî werin. Were bidin bidin televizyonê bidin bilfêdê hatine mexdûrin camêr mirî tineke xudan xêr xwariya xweş belkî ew jî werin bo ziyaret bikin. Ez Elî Miço me ji gundê Talikê me bajarê Kobanê te ji hêla Rojava me. Saet 8 şevê şer çêbû. Em di gundê xwe de man me hetanî roja dî saet 4 em me jin û zar û xelas kirin. Em hat di Kobanê rojeke man. Roja dî jî em hatin sînorê Tirkî. Em derbas bûn hêla Sûricê. Em Sûricê du roja man. Em hatin hêla Celal Pînar te dî em hatin Pemo ji xwe re beref kir. Em Eyşa te zarê xwe bibînin. Em riviyana çolê ketin. Cehş ketenê milet abro her kes bereke de çû. Xwe bes rih xelas kir wekî mal gî ma. Rih xwe xelas kir. Em hatin ber xetê ber xetê heta qopî me re vebû em derbasê vî alî bûn. Em pir derbas bûn em tenê herî û tê. Cerdel min xist cerdel destê min û va destê min û va nigê min seqet e. Îcar zarê birayê min ez bi xwe re rakirim û hatim.